bastewariya gerdûnê armanca me ew qas mezin e. Em xwazgînin ku gerdûnê bextewar bikin. Ev karvanek bextevariyê ye. Ev karvana wan kesên ku ber bi odî ve derketine ser wê. Xwedê dixwaze ku em hemûyan hezkirinê bielîmin, hezkirinê bijîn û hezkirinê bielîmînin. Hezkirin ronahiya bextevariyê ye. Hezkirina herî mezin ya ku neve nabe, hezkirina ku zerebê me têkirine ye. Hezkirin mifteya bextewariyê ye. Em ji bo Xwedê hez dikin. Em ji yên afirandin hez dikin ji ber kê? Ji ber afirindar. Ez hatima ku ji her kesî hez bikim. Ez hatima ku ji yê ku nehefê kiriye, ji yê bifete, ji yê ku zûn lê hatiye kirin, ji her kesî hez bikim. Mala dostan dilin, ez hatime dilan çêkim. Ma hûn jî amade ne ku wekî Yûnus dila çê bikin. Ma hûn amade ne ku hez bikin. Dermanî her tiştî xwestinekê. Hûn ê ji dil bixwazin bigihêjin Xwedê. Ma hûn jî dixwazin bigihêjin Xwedê. Ji ziman ya ji dil. Ji bo Xwedêbûn bêpere bêberdel hezkirinê hînî mirovan kirine, birayê minîn delal. Ma hûn dixwazin ji Xwedê hez bikin bêjin Allah. Ma hûn dixwazin bibin evîndarê Xwedê bêjin Allah. Ma hûn dixwazin bibin heyranê Xwedê bêjin Allah. Her tiştî Xwedê Teala li ber me raxistiye. Tevaiya gerdûn li ber vê ye. Tenê armancek Rabbî me heye. Bastewariya we, bastewariya we, bastewariya we. Bastewariya gerdûnê armanca me ew qas mezin e. Em xwazgînin ku gerdûnê bextewar bikin. Em xwazgînin ku gerdûnê bextewar bikin.